بەری دەمێکێ لە کامپا قوشتەپە دە ئەنجاما شەوتاندنا کۆنێکی چار پەنابەرên ڕۆژئاوایە کوردستانê ژیana xwe ji dest dan. Fewaz û hevjîna xwe û her du zarokên xwe bi Baqên Gulan hatin bibîr anîn. Bavê Fewaz ku dema ku kon şewitî li Rojavayê Kurdistanê bû ew jî hazir bû. Kempa zaroka çadirawa agirî girtiye şewitiye hemî müsteşfê dinin. Rabedem hewara wa herin. Em hewara wa hatin em hatin müsteşfê. Em gan wahê saxin, em pê reştexilîn, me dastan û me got kurê min netirsê xem nake dinya ev e got bavê me xwe ji mirînê zêde heye. Pêşiya hengê min gote were her Ewropa got xwe ez Kurdistanê navê set Ewropa. Ez naçim. Bi bihna Gulan û çalakiyên sporê werzîşvanên kampê qurbanên vê şewatê bi bîra xwe anîn. Ev dewriya em bijin kureta qedem ya Sudasiyeta mel kampa Quştepe vekir me got ikramen ji ruhê Fewaz û zarokê wira mane şehîdê me ne me got em dewrî Sudasiyeta ji ber vekene. Di vê çalakiyê de deh tîmên futbolê ji kampên penaberên Rojavayê Kurdistanê hazir bûn û di dawî de tîma ciwanên Rojavayê Kurdistanê karî bû bi tîma heval. اف کاس جما فرقه جوانه روجاوا جمالبتا شهید ریا و ما ام سپاسیا ویل جنیت کن جمرا اف دوری جمر دوره جمرا شکر و قال لك سپاس شحمو کارا لشونا کۆنێ Fewaz tikon hetanha nehatiye avakirin û her du zarokên wî yên sax dê nexweşxanê de têne dermankirin. Lişûna konê şewitî îro penaberên Rojavayê Kurdistanê gul danîne û çalakî li darxistine. Weke nîşanekê got jiyan her berdewam e. Dilxwaz Behlewî, Rûdaw, Kampa Quştepe.